Tê xwedî serok be û xwîna xwe birjîne ji bo ew bimîne. Tê xwedî serok be û mal û milk û canê xwe bike qurban ji bo ew bimîne. Lo tê xwedî serok be û baweriyekî bê sînor pê bike û gotinê wî bike ayet û sûretê wî di dîwara dilê xwe de birwaz bike û zarokê xwe bi wî nav bike û roja fermana te were dayîn û li te bibe Helebce tu destê xwe dirêjê bike deng jê neyê û berê xwe ji te bigewre. Yan tu kûrî nabînî yan jî tu xayîn e. Dayikekî Efrînî li ber serê sê zarokê xwe rûniştî û ev gotin di lorînê xwe de digotin û hin gotinê din lê zimanê min nagere ji te re bêjim. Berî wan bin ax bike strana xiyanetê bi wan dida guhdarkirin seroko. Û li aliyê din kalik rûniştî bû hîn xwîna vjîna wî li ser destê wî bû. Û agir da bin coxrakê û bi keser got, Efrîn dişewite lê me dost û dijmin ji hev nas kir. Ew gotin jî ji te re bo seroko. Li ber devê şiketkî re derbas bûm. Li ber devê şiketkî re derbas bûm keçikek ciwan hebû. Bi qelemê kilê çavê xwe li ser dîwara wê şikeftê yazi kiribû. Bêdengiya te me dikuje lê tu jî di dilê me de dimire. Ez ber vê çûm min got çi dikê got ez xewna xwe yazi dikim bê ez rakevim. Min got ma ev çi xewn e? Got ma ê di vê şikeftê de û serê xwe dayîne ser kevirê çi xewnê bibîne? Qelema di berîka koçberikî de yê çi binivîsîne hevalo? Ez çi bêjim? Bêjim ku şêr bû û di devê roviyê û çeqelan de em nehêştin, ez ê derew bikim. Ez bêjim bû salan û bindestî qebûl nekir, dîsa ez ê derew bikim. Min got bi hêvî be, got feyde nema. Min got serok e, got ji xwe re. Min got xwedî dîrok e, got dîroka dinyayê di bin lingê me de ma. Çima tu bêdeng î? Kê zimanê te xwarî seroko? Zarok dimirin, pîr û kal dimirin, Efrîn digirî, zeytûn digirî, kevir digirî, tax û kolan digirîn, qêrîn dikin. Dibên lo bes e mirin, êdî tabût ji me aciz bûn. Êstir ji çavan aciz bûn. Ken ji me xeyîdî dûr çû nema tê. Em nema zanin kê em kuştin û kî me dikujê û ji bo çi. Ewqas xwîna me erzan e îro li bazara tê ye firotan. Ji bêdengiya xwe derkev seroko. Lo gotinekî bêje bila derew be, tenê bêje û di kuştina me de mebe şirîk. Efrîn digirî, qêrîn dike, dibe reş li min nayê seroko. Ji qefesên xwe yî zêrî derkevin û li vî miletî binirin wegandin çi rojê. Ji dest derew û xiyaneta we em yek yek dimirin. Ji dest derew û xiyaneta we hîn Kobanê birîndar e. Ji dest derew û xiyaneta we hîn Şengal digirî. Lo ji dest derew û xiyaneta we Kerkûk çû û Efrîn diçe û hîn we serî hişk kiriye kevir kes kesî qebûl nake. Hin ji tirsa xwe re nabînin bêdeng in û hin jî di hemîza dijmin de re ketine ji bêexlaqiyê bê de ji tişt li wan nayê. Û li ser xwîna me bazara dikin. Heyfa Kurdistanê ê wek we lê bûn serok. Û heyfa wê baweriyê ku vê miletî bi we kir. We Kurdistan kir çar perçe û her perçeyek bû deh perçe. Û nasnameya me di orta we de hinda bû. Hezar nale li wê Kurdistanê ku Efrîn tê de nebe. Hezar nale li wê Kurdistanê ku Kerkûk tê de nebe. Li hezar nale li wê Kurdistanê ku tenê Hewlêr û Qendîl be. Hezar nale li wê Kurdistanê ku tenê Hewlêr û Qendîl be. Tenê Hewlêr û Qendîl be.